Kuro Şemsedîn te bihîst, serok got Tirk bê Kurd, Kurd jî bê Tirk nabe. Erê min bihîst lê. Lê çi Şemsedîn? Ez dibêjim ji ber diya serok Tirk e û serok dixwaze ruhê diya xwe şa bike wisa dibêje. Na lo ji xwe gotibû ez xwe ji Tirkekî Tirktir hîs dikim. Aha ew ne rast e ew stratejiye hevalê hêja. Uhu ew ne rast e hela wê hêja. Kuro ma stratejiya hesta jî heye lo. Divê mirov baş li felsefeya serok hûr bibe. Heta mirov lê hûr nebe, nûr nabe. Ê ka me lê hûr bike Şemsedînê şivanê mirîşkan. Meriv dikare wiha şîrove bike, tir bê kûn, kûn jî bê tir nabe. Ê pa bi şeref te pê davît Şemsedîn. Çi elaka kûn û tirê bi vê meseleyê re heye? Binêre Şemdîn, tu kûn tune ye ku tira neke û tira bê kûn jî terê dengekî beredayî ye, ne tu tira, bîn nade. Kuro ev tu behsa çi dikî lo, ka min serwext bike. Xeber bi serê we nakeve lo, ez çi bibêjim beredayî ye. Ê ji xwe ji dêvla serî kûn bipeyve helbet em ê fêm nekin. Her hûn ê rojekê fêm bikin lo, ka em niha çaya xwe ve. Welle tu nexweş î.